Belê temaşevanên hêja rapora ku hatî belavkirin girêdayî rewşa penaberan li Herêma Kurdistanê li stûdyoya Duhokê Mehmûd Hecî Ehmed Rêveberê Encûmena Norweçî ya Penaberan li Herêma Kurdistanê mêvanê min e. Birêz Mehmûd destpêkê de dixwazim Rewşa niha ya penaberan çawa ye û ew rapora ku we dirust kirî gelo rewşa penaberan a niha digire dest? Fermo. Zor spas bo vê derîvê. Spasê we dikim kanalê Kurdistan 24. Bi rastî ev raporte hatiye çêkirin Da rewşa penabera diyar ket li Herêma Kurdistanê. Wekî te amaje pê dayî 260,000 kes li Herêma Kurdistanê ne. Ev e rêjeka here mezin e. Li ber vê çendê yanî rewşa penabera niha bi sê rêka ve girêdayî ne. Yek ji wan te amaje pê kirî ke siyaseta têkhelkirinê ye. Ya duwê berev cihekê dî ve yanî ji derveyî welatî biçin. Belê vîca li vêrê karê me li ser hindê ye ka çawa em şên rewşa penabera baştir lê bikeyn wek Encûmenê Norwêcî yê Penaberan, NRC. Ber vê çendê yanî wekî raportê de hatiye diyarkirin derîvên karî yanî gelek lawaz in li nav penabera de. Bo mesela dibêjîn perwerdê de Hindek siyasat hatîne ewdîkirin, dariştin ji layê Herêma Kurdistanê ve. Bi sipazî ve yanî ev e pêngaveka geleka baş e. Her çende bo nimûne barê perwerdê de xelk divêt ji dibêjîn Zimanê erebî yanî hatiye bo zimanê kurdî. Vica program rastî pêdivî ne, yanî gele programêt harîkariyê pêdivî ne bo qutabiya da bişên xwe biguncînin gel vî sistemênî. Her di vê derbarê de min dixwest, belê, di vê derbarê de min dixwest ez ji te bipirsim, te dît niha problemê penaberan gelek in. Pirsgirêkên penaberan gelek in. Yanî pirsê naborî ne, pirsê perwerdê ne, pirsê tenduristiyê ne, pirsê xweguncandinê ne li welatekî din. Lê binemaya hemî ya pirsa aborî ye. Gava ku rewşa aborî baş be ew pirsê din hêdî hêdî dikarin werin çareserkirin. Ji bo çi alîkariyên bo penaberan hatin kêmkirin? Egerê wê çi bûn û di vê derbarê de pêşniyarên we di raporê de çi bûne? Belê. Zor spas bo vê pisyarê. Teqrîben ji van ev raportê hatiye ew dî nivîsan û rêkxistin. Zor arîşe hatine diyarkirin. Êk ji wan bo çî meselen dehma madî kêm bûye ya rêkxirawa. Teqrîben ev e nêzîkî 10 bo 12 sala ye penaber yê vî halî de di vê rewşê de yanî. Li ber hindê terkîza rêkxirawa axlebet ser wan rewşa ye ev ê neyasayî meselen di haleta tewari de. Derîvên karî kêm bûyne. Rêkxirawa meselen bo dabeşkirina beşên xwarinê gelek kêm bûyne. Yanî hindek aîleyê muheded kêm mistefîd in ji vê çendê. Derîvên karî jî her wesa kêm bûyne çunku hindek asteng û tehediyat li ber penaberî ne. Divêt UN form hebît, UNHCR form, digel hindê de divêt îqame hebîtin. Nêzîkî teqrîben raportê amaje vê çendê de ye ji nêzîkî teqrîben 540 kesa ku rêkxirawa NRC îctîma li gel kirîne û daniştin li gel kirîne. Nêzîkî 500 bi tenê ji xelkî yanî yê mistefîde dibêjin ji karên hikûmî yên resmî û nêzîkî teqrîben 34 ji sedê ji vî xelkî ev lîqa pê hatiye kirin şûlekê bo kertê taybet dikin. Yek ji wan muşkîla jî ew e ku ev şûlê henê meselen neyê rêkxistiye yanî çi uqûd meselen bonîn in. Meseleke ya şefehî ye sibehî meselen xidanê karî şêd. Çi penaber bîtin an xelkê xwe cih bîtin ji karî la detin. Yanî qewanîn yê hatîne dariştin bes piçek tetwîr pê divêtin û çavdan û mutabee pê divêtin da rewşa penaberî derê vê karî yanî bêne ewdîkirin, bêne hîmayetkirin. Niha te behsa ew rewşa perwerdeyê kir. Yanî bala min gelek kişand ew formulasyona gote ji bo perwerdeyê kirî. Plana Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo perwerdeyê ya penaberan, yekkirina wêna, hûn çawa piştgiriya wê dikin û pêşniyarên we ji bo piştgirîkirinê çi ne? Belê. Belê, wekî min amaje pê pê dayî yanî 2018 teqrîben were hikûmeta herêmê li ser siyaseta têkelkirinê kar dikir û li 2022 heyva neh piştî medrese vebûn ev yasaya wekî dibêjin hatine cêbecêkirin. Li vêrê wek Encûmenê Nerwîciyê Penaberan, NRC, me beşekê heyî yê taybet beşê perwerdê ye. Em harîkariya qutabiya dikeyn, programa bo ve dikeyn ku bi şên wekî dibêjin harîkariya xwe bikin, astê xwe bilind bikin çunku wek me amaje pê dayî ke Sistem hatiye gorîn ji nîzamê erebî bo bo yê kurdî. Ew jî yek ji wan eger e ke sistemê têkelkirinê hatine cêbecêkirin. Her wesa bi hêzkirina şiyanên mamostayê ye bi sipasî ve yanî gel rêveberiya perwerdeyê li Dihokê gelek harîkar in yanî bi rêka qismê îşrafê rêkxeriyeka zor a baş e hey. Em dewrata kursê an programê taybet bo mamosta ve dikeyn da bişên wekî dibêjin wana bi kurdî bêjin û her wesa bo deybaba jî yanî kurs û program yê hatîne vekirin da bişên mutabeê bikin li gel zarokê xwe di mal de. Belê. Kekê Mehmûd niha Tu dizanî dema dawî de Sûriye pêwendiyê xwe li gel gelek welatan asayî kirin. Bi taybetî jî ev welatên ku derdora wê ne. Ew penaberên Sûrî ê ku li Iraqê ne û Herêma Kurdistanê ne. Gelo ev pêwendiyên rejîma Sûrî ku da pêkanîn metirsiyekê li ser wan dirust dike? Tu yanî di raporê de jî amaje bi wê yekê kirî kiriye mesela girtin û vegerandina hin penaberan ji alî Iraqê ve. Belê. Zor spas. Yanî rastî ev e êk ji wan arîşa ye. Wekî me amaje pê dayî yanî sê rêkên ber penabera. Êk xwe guncandin e, siyaseta têkelkirinê ye. Û ya duwê vegerandin bo cihên xwe û an warê xwe yê yê durist dibêjin Sûriyê. Xelkê me gelek di van raporta de yanî diyar kiriye êk ji wan kesa dibêjîtin ez çi bikem yanî nûkê ez li vêrê me yanî wez'eke ne bi destê min e eger ez vegerim bo bo Sûriyê îhtîmal e bême kuştinê. Ez ez bimîme li vêrê meselen derî vên karî bo min meselen biçe kêm bûyne yanî wez'ekê ne yê asayî ye. Bes hemî plan û stratejiyatê yê herêmî ser vê çendê rast in ke vegerandin divêt bi şêwekî îxtiyarî bîtin. Yanî ev halê penaber tê de dijît yanî ne halekê asayî ye divêt berçav bête wergirtin. Ango kek kek Mehmûd. Dibêjin emeliyet el ewde. Belê. Ango yanî vegera penaberan girêdayî xwest û daxwaza wan bi xwe ye. Û niha rewşa Sûriyê yanî hemiya siyasî, ewleyî, emnî, aborî yanî lê bar e ku penaber bikaribin vegerin. Zor spas. Bi rastî yanî gelek xelkê em gel kar dikeyn, em gel şol dikeyn li kempê bît yan ji derveyî kempê bîtin. Zorbeyî wan dibêjin me gelek eger hene. Hindek ji wan egera boç em navegerîn bo alê Sûriyê ve, bo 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 cihê xwe. Êk ji wan delîvên karî ne. Ya duwê emniyet e. Yanî ji xwe piştrast nînin eger vegeriyane ve. Dê dê mînin sax yanî dê jiyana xwe bi şêwekê asayî yanî derbas kin. Yanî eve û her wesa ji aliyê xedemata ve dibêjin sekterê yê perwerdeyê yan sekterê yê sihî. Eve sê egerê reîsî ne boçî penaber hizra hindê naket ku vegerî teve meselen bo bo warê xwe. Kek Mehmûd tu yanî rêxistina we jî derbarê penaberan de xwedî tecrûbeyekî berfereh e. Agahdariyê min baş li ser hene yanî. Kek Mehmûd niha li Iraqê Iraq ji proseyekê derbas dibe dibêje ev dosya koçberan em ê bigirin. Ji ber wê yekê jî kampên koçberan digire û bêyî ku ji koçberan bê pirsîn, mesela gelek nimûne li cem me hene, kampê koçberan girtine, penaber çûne lê ji wir jî hatine Herêma Kurdistanê. Ji ber ku ne ewle ye, xizmetguzarî nîne, kesekî ku mesela dest bidê wan, piştgirî bike, zarokê wan nikarin bixwînin. Hûn çawa dibînin vê sekna hikûmeta Iraq? Belê, wek wek Encûmenê Nerwîcî Penaberan, NRC, yanî re'yê me derbarey vê çendê her gel plan û stratejiyatê di herêmî ne. Êk ji wan eger xelk vegerîte ve, penaber vegerîte ve warê xwe, cihê xwe, divêt emeliye an prose ya ixtiyarî bîtin. Divêt şîretkarî bête kirin. Yanî û şilayê herêmê ve em şên bêjîn yanî rêk rêk nayête dan bo bo vê çendê çunku divêt emeliyeka an proseseka ya ya tewî bîtin. Belê. Gelek spas bo te Kekê Mehmûd Hecî Ehmed Rêveberê Encûmena Norweçî ya Penaberan li Herêma Kurdistanê ji Dihokê tu li gel me bû.